Wa mencê wa rihanê sosinê. Tim şiyar bin guh bidin vê xwendinê. Jin çê nebûne ji bo kewna malê. Vê demê dewrek mezin daye jinê. Roj baş guhdar û temaşevanê me yî hêja û delal li her çar parçeyên Kurdistanê û li hemî Kurdan li her aliyê dinyayê. Ji Rojava TV, ji bajarê Amûdê em ji we re dibêjin sibeha we bi ronahî bê. Îro ez bawer im xeleka me wê gelkî xweş û geş bê li gel mijarên me yî civakî û hunerî. Em bi hêvî ne ku em demek xweş bi hevdû re biborînin û em kêfxweşiyê bixin dilê we de. Roj baş Emel, sibeha te bi xêr be. Roj baş Şepal, sibeha te jî bi xêr be. Tu dibêje we îro xeleka me xweş be lê teqez wê xweş be. Belê, sibeha we jî bi xêr be temaşevanên me nî hêja. Hûn li ku li me temaşe dikin, silav û hezkirin ji bo we. Belê temaşevanên me îro di xeleka roj başê ya îro de jî em ê behsa armê dikanan bikin. Zimanê ku tê nivîsandin bi zimanê erebî, kurdî, suryanî, Li kêleka wê jî di huner de em ê behsa zanista nota bikin li gel malbatek hunerî. Li beriya ku em derbasî van mijarê xwe bin ka em rewşa hewayê nas bikin. Belê em li rewşa hewayê. Cemidî bû îro. Xwedê em nema zanin wek heroz bijim ne sar ne germ lê bi şev gelekî cemidî Walla bi şev jî û îro vê bijim hatin bi rastî gelekî cemidî bû. Erê êdî cemed zêde dibe lê baran tune eger baran were ez bijim wê ev cemed dibe bişke wê xweş bibe. Xwe kiriye me me herî li xwe kiriye ez. Erê walla serma şepal ji ber ku nexweşî jî pir bûne di zivistanê di gelek nexweşî derdikevin. Em mîvanên me hene qedir biha û qedir bilind em ê xêrhatina we bikin. Belê mamoste Yusra Derwîş mamosteya zimanê kurdî her wiha rêvebera dibistana amadehiya keçan e. Mamoste silav û rêz sibaha te bi xêr û xweşî be. Sibaha we jî bi xêr û hemû temeşevanên Rojava TV. Gelek spas. Ji xwe hunermenda min hêja û delal Yara Hebîb te ronî daye îro stûdya me. Tu bi xêr hatî mamoste sibaha te bi xêr bê. Sax be, xêra Xwedê li we be. Em spasiya we jî dikin. Em jî kêfxweş in ku em bûn mîvanê we. Gelek spas mamoste. Ji mamoste hêja û delal û qedir biha mamoste Zekeriya Efrîn. Mamoste Zekeriya sibaha te bi nefel be. Tu çawa yî tu baş î? Spas dikim û bernama roj baş û roja we ne baş baş be roja we gul be reyhan be beybûn be zeyta zeytûna be zeyta Efrînê be simbilên cezîra rengîn be û em gelek kêfxweş in û spasiya we dikin ji bo vê bernameyê we yî bedew û ji bo bi taybet Rojava TV. Gelek spas mamoste. Ji xwe kulîlka me ya îro kulîlka vê sibê hatiye. Maşallah bihuşt gelek spas ji bo hatina te sibaha te bi xêr be hebîbî. Çawa yî? Tu baş e? Ew çi qet xweşik derketiye îro maşallah. Xwedê te bihêle inşallah. Yanî Nizam em ê çawa bêjin. Çi bêjin lê gelekî xweş. Sohbeta me hunerî û civakî emel wê gelekî xweş. Him bihişta him dayik û bavê wê û hunermend in bi xwe him mamoste yanî em gelekî kêfxweş in. Malbatek ê min go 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 sohbet wilo hunerî bê kêfa min gelekî tê bi rastî. Belê. Em bi hêvî ne. Bi taybet ku malbatek bi xwe hunermend bin. Rast e rast e emel. Em ê derbasî beşê xwe yî civakî bin emel. Belê temaşevanê me yî hêja û delal di beşê xwe yî civakî de Em ê îro behsa rênivîsa armeyan bikin. Çawa tê nivîsandin, bi kurdî be, bi erebî be, bi suryanî be. Di vî derbarî de me dosyek ji we re amade kiriye, temaşevanê me ka em ê bi hevdu re guhdar û temaşe bikin û vegerin mijarê xwe bi mêvanê xwe re parve bikin. Ji bo zimaneke bi pêş bikeve û zindî bimîne, gereke ew ziman bibe pêdiviyeke jiyanî û di jiyana rojane de were bikaranîn. Bi dehê salan zimanê kurdî ji hêla rejîma desthilatdar li Sûriyê hatibû qedexekirin û bi rengekî bîrdozî şerê wê dihate kirin. Lewra rewşa zimanê kurdî di nava gel de pir lewaz bûbû. Piştî damezrandina Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhelatê Sûrî hin biryarên girîng di warê zimanê kurdî de hatin standin. Yek ji wan ku cara yekem perwerde û hînkirina bi zimanê kurdî li dibistanan û ji bo hemû qonaxên xwendinê hat destpêkirin. Her wiha biryara nivîsandina armeyên li ser dikan û firoşgehan bi sê zimanan, erebî, kurdî, suryanî jî hat derxistin. Dema ev biryar hat derxistin, alavên cihbicihkirina wê nehatin diyarkirin. Lewra her xwediyê dikanekê yan firoşgehekê ji ber xwe ve armeya xwe nivîsand û hinan ji wan jî xwe spartin kesên ku bi zimanê kurdî zanin. Vê yekê çewtiyên nivîsî di ziman de peyda kir û ji dêvla ku bibe diyardeyeke şaristanî, ew bû bargiraniyeke li ser ziman û dîmeneke nexweşik ji çavan re. Hin têbînî li ser zimanê armeyan 90% ji xwediyên dikan û firoşgehan pabendî bi vê biryarê nekirine û armeyên wan tenê bi zimanê erebî ne. Gelek şaşiyên nivîskî û rêzimanî di wan de hene. Têgînên ku têne bikaranîn di heman cûrê yê firoşgeh û dikanan de cuda û ne wek hev in. Di armeyan de girîngiya zimanê kurdî bi awayekî nivîskî nayê xuyakirin. Ne tenê di armeyên dikan û firoşgehan de ev tevlihevî tê dîtin, lê belê di hin armeyên saziyan de jî ev tê dîtin. Îro roj nifşek bi zimanê kurdî tê perwerdekirin, lewra ji mafê wan e ku ev arme bi zimanekî zelal û xuya werin nivîsandin. Ji awayên parastina ziman ku ev diyarde raweste û ev şaştî sererast bibin. Belê em li xwe di vî derbarî de mêvana me hêja û delal mamoste Yusra Derwîş îro mêvana me ye. Mamoste Yusra Derwîş di berez Telav û Rêz ji te re mamoste. Mamoste ez xwazim tu piçkî ji mir behsa kar û xebata we bikê. Piştî ku ev biryar derket ji aliyê Rêveberiya Xweser ku rastnivîsa zimanê Kurdî çawa bê nivîsandin li ser dikana li ser ez dixwazim tu bikî ji me şîrove bikî we kengî dest pê kiriye kar û xebata we kengî çi? Rastî kar û xebatê ziman ê şo yanî asta asta yek du du sê ji 2011 dest pê kir. Berî wê hebû yanî kongra a ziman 2007 jî çêbûbû. Lê ema astê saziya ziman gila bajarê Amûdê vebû 2011 de her kes tevlî van asta bû. Guhertina a armeyên vê dosya ana melê guhdar kir ewaya nabêna yanî dawiya 2015 destpêka 2016 dest bi guhertina navê ê dikana kirin ê navê ê dibistana kirin. Navê dibistana bi rastî ew wê çaxê Konfederasyona Xwendekara pê rabû. Hinek xort bûn wek dibêje koordîne bi saziya malbatê şehîd re jê çêkirin gotin em ê navê dibistana biguherin. Bi rastî ew proje han nehat erêkirin. Yanî ew proje hîn jî dîrasê de ye. Ê nizam her aliyek wek dibêje hinek tehefuzatê wî hebûn. Bes ew proje ana ez dibêjim gerek îsal yanî wê pêk bê navê dibistana giş bibin navê şehîdan. Me gotibû navê şehîde û nebû. Me got navê şehîdê herêmê û nebû lê konfederasyonî wek dibêje perspektîvek ji ber xwe çêkirin. Navê dibistana Emar Bin Yasir kirin Musa Enter, navê dibistana Betûl kirin Meryem Xan, navê dibistana Zenûbye kirin Viyan Amara, navê dibistana Xedîcê kirin Melayê Cizîrî, navê a Ebû Fîras kirin Cegerxwîn û her wiha hinek dibistanê din navê şehîdê ê herêmê hiştin lê ema ne şehîdê herekê bûn. Navê ê şehîdê yanî ê bajarê Amûdê bûn wek Salih Yûnis, Kazim Îsa, Selîm Seyîd ew şehîdê bajarê Amûdê lê ne ê rêxistinê ne ê tevgerê nin. Tevlî wilo jî yanî navê wan ser dibistana ma. Guhertina armeyan jî yanî dawiya 2016 bû Şehîd Hemza Tolhildan wîna li ser her çar riyê Amûdê çêkir, xeta Amûdê Qamişlo, Amûdê Dirbêsiyê, Amûdê Hesekê. Danî Amûdê xêrhatina we dike. Wê çaxê hin şaştiye rênivîsê hebûn lê ne ewqasî wek dibêje belloq bûn. Çêbû piştî wêna projeya gotin em ê guhertina navê dikana em ê gişî bikin kurdî. Wek ana dosyeyê dijî hat xuyanîkirin. Destpêkê di yanî ne her kesî xwest nû navê cê firoşgehê xwe bikin bi kurdî. Li vir hinek kêmasiyê me nî ê saziya ziman jî em karin bêjin hene ji ber ku ferhenga me tune ye. Navin hatin dikanan hinek tîpên dengdêr û dengdar yanî hirûfê sewtî tê de. Meselen em bêjin em bêjin meselen em dikanekê bêjin navê wê na tîpa ji bedêla e bi dikirin a. Hin armê li ser riya jî gelek şaşiyê rênivîsê tê de hebûn. Ew ez karim ji te re bêjim saziya ziman serê sedî sed ne li ser bû. Yanî saziya ziman heger hemû armetê ketana bin destê wê de ew qasê şaştî dernediketin. Ê çima ne ser bû mamoste? Ê nisa nizam wê çaxê armeyê dikana kîjan sazî pêv rabû, pêv mijûl bûbû tam neket bin destê saziya ziman de gil ser bisekine saziya ziman wî tiştî sererast bike. Gelek şaşiyerên wî zê hebûn. Hin têgeh hene yanî mustelehat jî hene bi rastî. Wek an em bêjin li ser dikanê xwe danînin. Meselen xwaringeh e bi kurdî ye. Ti derna cîna datîn meselen helwiya danîn şêrî şîrîngehan zam çi ew hîn negiyan wê têgîna tu bêjî sererast em bikin ne. Em bêjin hin xwaringeh hen li ser danînin şawirma û kebab û nizam çi eva ya tenê navê tenê navê cih danînin lê ama tiştê na wilo wilo giştik sererast nekirinin. Ez bêjim ferhengek hebaye her keş me lê vegeriyaya ew qasa şaştî cem dernediketin yanî. Şaştiyên henî jî min ji te got ne ew şaştiyê û qasî mezin hin tîp in lê ema mustelehatin henin bi rastî ji ber ku ferhenga me tune ye şaştiyê me yanî li ser navê dikana henin. Em bêjin cînin cê cilê zarokan henin bi erebî her tişt wilo sererast kirine bi kurdî hû qasî nehatî sererastkirin. Wilo deynin evaya cê cilê zarokayî evaya nizam çi bi erebî her tiştî datînin bi kurdî hîn nehatî sererastkirin. Baş e mamoste ji xwe gaveke pir baş e di warê ziman de ku em bibînin dibistan, kolan yan armên dikana bi zimanê kurdî be bi xwe tişkî gelekî xweş e em weke kurd go gelekî xweş e lê ez dixwazim nas bikim ev pêngava han ji alî. Lê kê dest pê kir, kê pê ve rabû, çawa bû, çawa hat birêxistin, hejmara armeyên ku bûn bi zimanê kurdî çi qas hebûn? Destpêka gi arme hatin guhertin me ez dîsî dubare dikim konfederasyon pêv rabû ana li cihê li vir Radyo Rojava tê de ye ciwan di wir de bûn. Bi vê gavê rabûn û tensîq bi ku bi saziya a rêvebirina dibistana jîr kirin gotin em dixwazin em navê dibistana gişî bikin kurdî. Di destpêka 2014 û 15 em nih ketibûn pêngava a seretayî yanî medreseyê îbtîdaî de. Gelekî zehmet zehmetî hat kişandin digotin yanî nayê qebûlkirin hûn armê me biguherin ji ber ku hîn rejîm jî di dibistana de bû. Dibistanê seretayî di nabêna dawiya 16 destpêka dawiya 15 destpêka 2016 de arme hatin guhertin. Dîsî konfederasyon pêv rabû û koordîna xwe bi rêvebirina dibistana re kiribû. Di wêna di wê çaxê hîn saetên kurdî jî di hin dibistana de bûn, ne dibistan giş bûbûn kurdî. Destpêka 2015 û 16 em derbasî seretayî bûbûn. Di hevdeh de seretayî û amadehî bi hev dûr e. Hîjdeh der zimanê kurdî derbasî amadehî bû lê ama hîn rejîm bi me re bû. Destpêka 2019 Me rahişt deh û 11, 2020 deh û 11 û 12 û navê dibistana bi temamî bûn bi kurdî lê projeyek din heye ku nav dîsa bên guhertin. Belê. Navê dîsa bê guhertin. Belê mamoste ez ê biçike ji te bikim. Te ana got yani bi qederê ku ev gav balkêş û û giring e bi rastî ev gava ku navê dikanan navê dikayên li sûkê hemû bi tîpê kurdî deynin. Bi qederê ku ev ev tiştê ku tu dibêjî pirsgirêk e bi rastî. Yanî te piştî wê qat teab û wê qat kedê nivîs were meselen bi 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 şêweyekî nerast were nivîsandin ev pirsgirêk in yanî. Hûn çawa hûn çawa hûn ê çawa bikin yanî? Hûn ê ji bo vê pirsgirêkê çawa hûn ê çawa çareser bikin? Çareser yanî saziyê ku kesê ku hat yanî ev armahatinin guhertin heger hin şaştiyên nêrivîsê tê de hebin temam karin saziya ziman vegerin û were sererastkirin. Yanî hîn we bes we hîn we rast nekirî sererast nekirî. Yanî gelek tişt hatin sererastkirin û hin navên dikana belkî ewane yanî xwediyê dikana bi xwe ev tiştaya ji ber xwe kiribin nav hatibe guhertin ne gul kesî vegeriyabe ne inu saziya ziman ew li ser van tişta sekinîn destpêkê em li ser navê dibistana sekinîn bes navê guhertina a armeyê dikana navê guhertina ê kolanên bajarê Amûdê na saziya ziman ser nehatibû sekinandin saziyê din ji xwe re pêv rabûn. Lê ama heger têketa bin kontrola saziya ziman de ew qeyse şaştî dernediket. Ji ber ku saziya ziman ew qeyse mamoste amade kirin. Kurd ez bêjim ez ez kurd ez şaştî çima şaştî me yeqîn nekirî em em pişkî serbixwe bûne bikin kurdî bikin kurdî îca şaş derkeve bi rastî pirsgirêk Ji ber ku yanî heger serlêdana saziya ziman kiriban ew qas şaştî derneket. Ji ber ku saziya ziman Ew qeysa mamoste yanî amade kirin, ew qeysa mamoste perwerde kirin. Pirê navê armeyê dikana xwedî dikana yanî wan ji hêla xwe çêkiriye. Belê. Bi rastî Teadis bû şaşîrê nivîsê jî tîp in. Ne inu. Erê ez zanim ez gotin têgeh jî hene. Ya tîpike ya doy. Erê ji xwe. Ji xwe tîpana dinyê xera dikin. Û têgeh jî henin mustalahatin henin bi rastî hîn em negiyan yanî mişter got Ferhenga me tune ye, yanî qamûsa me tune ye ge em lê vegerin. Mustalahatin hene ge em ser navê dikana jî deynin. Bes inu ne şaştiya saziya ziman bû. Şaştiya saziya ziman mişter got ew qeysa mamoste perwerde kirin. Evane gav in her kes ji aliyê xwe pê Hûn ana hewl didin ku hûn tişkî bikin? Em ê hewl bidin, hewl bidin navê dibistana bê guhertin. Ew jî wek dibêjit plansaziyê de ye. Baş e mamoste ji xwe dema we bi kurdî nav li her tiştî kir ew helwesta gel çawa bû wa çawa li vê gavê dinarî wa çi digot? Helwesta gel yanî nav her gelî de henin kesê ku yanî bi coş in henin kesê ku qebûl jî nakin wek heta ane. Yanî hin henin li hember ziman in hin henin bi ziman re in jî. Ez karim ji te re bêjim ez ser bajarê Amûdê dibêjim bajarê din ez nizanim. Ez karim ji te re bêjim pirê dikançiya dixwest in û her tişt bibe bi kurdî navê dikana be her tiştî li ser deynin û hin dikan hebûn jî qebûl nekir. Baş e em werin li gel te Yara Hebîb tu çawa li vê gavê dinere ku dibistanên me kolanên me her der bi zimanê kurdî bê nivîsandin tu çawa lê dinere? Rastî yanî em ketin merhelakê de ku me bawer nedikir em têkevnê de. Di aliyê zimanê kurdî de, di aliyê serbixwebûnê de rastî karekî pîroz e û spasiya mamosta jî dikim. Mamosta Îsra wana jî yanî rastî jî kedekî. Dane yanî kedekî ji destpêka bên 2011 de perwerdekirina mamosta de û perwerdekirina cîlekî ku yanî bi rastî jî karekî pîroz e û heta welew ku kêmanî derkevin Ez dibêjim yanî kar wextê hebe kêmanî jî ê derkevin. Ji bo ku wê kêmaniyana derkevin dîsa tê çareserkirin. Ez bêjim dîsa karekî baş e û serkeftinê ji wan re dixwazim. Belê ka em nerîna Mamoste Zekeriya jî bigirin. Mamoste Zekeriya tu çawa lê dinare? Serî de spas ji bo keda mamoste Esra û kesên ku bi hev re di wê demê de xebitîne. Rastî wê demê nû bûyer dest pê kiribû li Sûriyê û tevlihevî nû dest pê kiribû. Kes nizanî lingê wî li ku ye, serî wî li ku ye, destî wî li ku ye. Di wê demê dema wek ku komîte xebitîne bi hev re, yani wek ez dibêjim înîsiyatîvekî bû kesayetî bû jî xebitîn. Ji bo ziman cihê serbilendî ye rastî. Em li ser koka xwe mezin dibin. Koka me jî ziman e. Miletekî ku zimanê wan tune be, ew bi xwe tune ne. Ji wê jî ev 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 bi hezar salan e êrîşî me dikin, êrîşî ziman û çanda me dikin ji bo ku me tune bikin. Miletekî ku çanda wan çû, zimanê wan çû, ew milet xilas bû. Yanî namîne û gelek jî dema ku em vegerin şûnda gelek ji wan jî milet wenda bûn, kes ji wan namaye na. Lê Kurd ma li ser lingê xwe ma û heya niha jî maye û hîn jî bimîne. Ji bo vê jî ziman rastî jî çi bêjim yani em çiqas pesnê vê bidin, em çiqas ser bêjin têrê nake ji ber ku berî me jî kesên zane, kesên jêhatî Xwedê rehma xwe li wan hemiya yek bi yek bike ji me re bingehek ziman danîn. û niha jî sazî û rêxistinê me ên rêveberiya xweser vê tiştî temam dike. Temam dike. Têbînî di ku de ye? Yani îro em tev bi hev re negihîştine wê xeleka ku em zimanekî xwe zelal derxînin rastî jî. Ev soran e, ev lor e, ev zaza ye, ev kurmanciya jor e, ev ê jêr e. Yani van Pêwîstiya me bi ferhengekî rastî heye. Ez bawer dikim jî ku rêxistin li ser tiştekî wilo pir dixebite ku ferhengekî me giştî derkeve ku em em peyv di cihê wê guncav de dînin. Hani ev peyv rastiya wê wek mamoste jî gotî mesela şêringe şêringe yani ji şêranî hatiye. Ereb jî yani bi hilo yani tiştekî şêranî ew gotin wek ku wek xwe wek hatiye wergerandin. Dibe ku gotinekî hîn xweştir hebe, bedewtir hebe. Lê lêgerîn û lêkolîn hîn nesekinîn ez bawer dikim. Ez di alî xwe de dikarim bêjim tiştekî pêrûz e û divê ku hemû kesên me yanî dema ku jê re dibêjin ev tîp şaş e aciz nebin. Yanî wilo li xwe giran daynin. Ev arme mirov biguhere bi rengekî din bidî hîn xweştir be. Divê ku ew ji cem xwe de wilo bikin. Ez tiştekî wilo dawî bêjim. Me hêvî nedikir ku em serbest bi zimanê Kurdî bixwînin. Berê em diketin qul û quncikan, me bi dizî pirtûka Kurdî heba, strana Kurdî heba, me dixwend. Ana mixabin di civaka me de hinek kes çawa dikin, bi dizî zimanê Dijminê xwe dixwînin. Zimanê erebî dixwînin. Yani ez vê çi dibînim? Ez vê hêzbûna ziman dibînim û çanda kurdî û kurdewariyê dibînim rastî. Em hêvî me ku em her kes vê tiştî bikin. Gelek spas. Belê temaşevanên me nî hêja. Niha jî di beşê hon dizanin de me ji we re agahiyek amade kiriye ka em bi hev re nas bikin. Di sala 1969 de yekem Kesê ku lingê xwe daniye ser rûyê heyvê Neil Armstrong bû. Di sala 1972 diyan de Yuçîn Sîlanan kesê dawî li ser rûyê heyvê meşiya bû. Tê zanîn ji dema Yuçîn Sîlanan ve. Ti mirov lingê xwe daneniye ser rûyê heyvê. Belê temaşevanên me ji xwe agahiyeke pir balkêş û xweş bû li ser heyvê ji xwe herî dawî jî dibêjin li ser heyvê av dîtine dibêjin belkî li wê dekê jiyan jî bibe di demên pêş de mirov herin li ser heyvê jiyan bikin. Bi rastî em li ez bawer im jiyan heye. Ê hûn nerîna mûle ye. Ez bawer im jiyan. Ji ber ku cîkî av lê hebe tê bikaribe lê jiyan bike. Belê. Belê mamoste ji xwe em vegerin li cem te mijara xwe em berdewam bikin. Belê baş e ji xwe weke destpêkê me got gaveke baş e û ji aliyê gel ve bi aliyeke xweş tê pêşwazîkirin. Lê ji bo sererastkirina van şaştiyên ku di armeyan derdikeve got tu dibîni her armeyek dibîni bi sêçar zimanî hatî nivîsandin û bi awayekî şaş projeyek, plansaziyek tune ji bo ku ev şaştî bên sererastkirin. Rastî armeyên li ser dikana ez dibêjim evaya ne girêdayî karê yanî saziya ziman e an jî rêveberina dibistana. Ji ber ku saziya ziman em rêveberina dibistana em nema girêdayî saziya ziman. Ew bû saziyek cuda û rêvebirina dibistana saziyek cuda ye. Şaştiyê armeye armeyan kesê ku em karin bêjin rêveberiya bajêr heger şaştînin di wan de hebe kari vegere ji li rêveberina dibistana jî vegere an jî li saziya ziman jî vegere. Wek hevalê me Zekeriya got yanî me yeqîn nedikir her tişt bibe bi kurdî. Ne ew pirsgirêka mezin e heger hevala min Şepal dibêje bela her tişt sererast û sererast wê sererast jî bibe. Yanî mişter got ferhenga me gerek çê bibe bes ji ber ku zarave yanî lehcat ê zimanê kurdî pir in Em negiyanin inu ferhengek çêbibe her kes me wek lêvegerekê. Wek hemû zimanê dinyayê ferhengê wan henine lê vedigerin ev gotin çi ye? Heta ana ew gav nehatî avêtin bes plansaziyê wê henin û her kes li ser yanî dixebite inu ferhengek me çêbibe. Ez dibêjim ne pirsgirêka saziya ziman ne ku ez girêdayî rêveberina dibistana û ez mamosta zimanê kurdî me ez wan diparêzim lê ema wextê vegerim bêjin ev aya çawa tê nivîsandin. Her tişt sera rast dibe. Lê mamoste tişkî di tu wekû mamosteyî û a rêvebera dibistana ye tu di ber dikanekî re derbas bi dibîne armeyek şaştiya ziman ser tê çiqasî aciz bibe. Ez gelkî jî aciz dibim. Ew wextê me roj Qamişlonayê Amûdê jî destpêka wê li ser datenî meselen bi bajarê Amûdê bajarê Qamişlo me tîpa A nizam kesê ku li ser sekinî belkî zaravê wî aşîtî bine ew bi xwe di kurdî de e ye her tiştî dikin A. Wextê tu em dibînin ne yanî adisbûna mero tenê yanî ne wek dibêjin ne bes e. Divê mero bi xwe bigihîne cihekî û ev tiştana gerek bên sererastkirin û wê bên sererastkirin jî. Hêdî hêdî ji ber ku ana zimanê kurdî xwe bera her deverê daye. Zanîngeh yanî her kes derbasî zanîngehê bû, zanîngeh cem me ve bû, xwendekarê me pir bûnin, her tişt bûye bi kurdî wê her tişt sererast jî bibe. Ji ber ku gavê destpêkê gavên destpêkê tim şaşî kesê ku şaş nebe jî fêr jî nabe. Belê mamoste weke rêvebera dibistana amadahiya keçan ez dixwazim ji te bipirsim ev keçên ku hûn wa hûn wa fêrî zimanê kurdî dikin xwe çawa dibînin ji aliyê zimanê kurdî de xwe baş dibînin asta xwe çawa dibînin ji bo ku mesela ji bo derçûnê ji bo çûna zanîngehê xwe çawa dibînin? Hevala min yenî kesê ku ana hatinin amadehî refê deh 11 be 12 be branşa disîn yenî ixtîsasata disîn. Ew ast û qonaxa ku hatî bibe fêrî zimanê kurdî bibe me derbas kiriye. Yenî me anim ixtîsasata disînin bîrkarî, fîzîkê, kîmyayê, zanyariyê her tişt bûyî bi kurdî. Yenî fêrbûna zimanê kurdî ketiye qonaxa refa yek du du sê de. Dî ama di amadehî de her tişt bûyî branş, ixtîsasat. Yenî gihana asteke baş. Em ixtîsas disînin. Yenî di îsal xwendekarê me nî ê dibistanê derbasî Zanîngeha Rojava bûn. Wê her tiştî bi kurdî bixwînin. Yenî ê berê diçûn Zanîngeha Rojava ne her tişt bi kurdî bû. Lê 2021 xwendekarê me nî dibistana derbasî Zanîngeha Rojava bûn. Hemû branş hemû bi kurdî ye. A navçikî ne? He, meselen wek dibêje fakultê, kuliyatê wana, kuliyatê wana kesê ku her hendesa medenî, kesê ku her textoriyê bixwînî, kesê her petrol bixwînî, kesê her. Bîrkarî bixwîne. Her kes wê branşê xwe bixwîne, îxtîsasê xwe bixwîne. Em giyan wê qonaxê bela kêfa te bê me arme derbas kir me şaştiyê arma derbas kir em derbasî tawîd kir zanî mamoste wela tişkî gelkî balkêş e û tişkî gelkî cê yanî ser serfiraziyê tişkî şanazî û wek te got hedaretek yanî pê rastî em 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 di demek kurd em pêş ketine bela em vê jî bêjin ez vê jî dibêjim û vê jî dibêjin weke ji xwe weke ku em em nihe pişkî me em me li xwe neriye yan jî me li xwe em kurd bi rastî em zû pêş ketin di vê Yanî ji aliyê zimanê kurdî de û ji aliyê dibistana de û zaningeha de bi rastî em zû pêş ketin. Ez wê dinêrim nerîna min e yanî û bi rastî karê û kar û xebata we jî her cih serfiraziyê û rêzgirtinê ye bi rastî. Ez tişkî din ji hevala xwe re bêjim. Yanî Zanîngeha Rojava îsal jî pileyê xwe, elemetê xwe gelkî bilind kir. Xwendekarê me nî refê 12 yenî rastî pir ketin hevdû de. Dibêje yenî ge em pileya herî bilind neynin yenî sad ji sedî neynim tiştek ji min dernakeve. Giyanî wê qonax wê asta ku divê ez bixwînim. Yenî bela kêfa te qenc bê û em wer rokê cem me mêvandarî jî me gelkî kêfxweş bibe. Kesê rast e tu dibêje inu me yenî dibêje demek gelkî kin di gavin gelek hatin avêtin lê pir ket jî hat dayîn. Rojava wek dibêjin ne bi sutfê wilo ziman ji nifkê hat dayîn. Berê ji kedêr hatibû plansazî kirin. Berê ji kedêr her tişt hatibû hezkirin. Şoreşê çawa dest pê kir? Şoreşa ziman jî bi şoreşa leşkerî dest pê kir. Bi leşkerî bi ser ketin wan wan diparast yanî heta ana tê bîra me 2014 bû. Şehîd Seydo wê cihî bi hişbe digot jê parastin li me û avakirin li we. Yanî heta ana gotinayî be. Yanî ked pir jêr hat kirin. Ji bo wilo demek teng de jî gelek tiştên serfe yanî serkeftî jî hatin çêkirin. Her bijî ji we re wela saeta we xweş be. Bi rastî wê rojê derçûna zanîngehê bûn wellahî wê rojê Wallah elazîm ez giriyane. Em ez wê nervin bes min yanî min dît li ser ekranî yanî ji kêfa re em hemû giriyan. Yani hestirê me ji kêfa re hatin. Em miletê Kurd ew cara yekemîn e hestirê me ji kêfa re tê bi rastî û her serkeftî bin înşallah. Belê baş e ji xwe cihê serfirazî û cihê kêfxweşiyê ye ku em bibînin gelek bi zimanê xwe dixwînin, dihizirin yanî tişkî gelekî baş e. Bi taybet ku dibistanên xwe jî heta zanîngehan jî bi kurdî bixwînin ji xwe ez dibêjim bihuşte jî diçe dibistanê ne? Refa çendayê? Bêj. Refa pêncayê. A pêncayê. Zimanê Kurdî dixwînî yan? Erê. Çiqas kêfa te tê tu bi zimanê xwe dixwînî? Gelek. Kêfa te gelekî tê ne? Tu tu jî re di dibistanê de tu şatir e. Gelkî. Tu dixwazî tu bi zimanê Kurdî bixwînî ya bi zimankî din? Kurdî. Kurdî çima? Çima tu hez zimanê Kurdî dikî? Ji ber ku zimanê wê şepar. Belê. Zimanê dayikê ye ji ber ku. Belê temaşevanê me yî hêja û delal anha jî em ê behsa bûka baranê bikin. Ka em ê bi hevdu re bêhtir bizanibin li ser bûka baranê. Kulîlkên Şeqaiq Ne'man bi navê Kulîlka Bayê, Kulîlka Jinan û Bûka Baranê jî tê zanîn. Bûka Baranê yek ji wan kulîlkên demdirêj ji bo dermanan bi kar tînin. Romiyan wê ji bo dermankirina gelek nexweşiyan weke tayê, êşazik û kuxikê bi kar dianîn. Bûka Baranê nebateke giyayî û bi kulîlk e. Di mehên Hizeyran û Tîrmehê de pelên kulîlkên wê têne berhevkirin. Di nava genim de, li devê rê û li nava mêrgan xwe bi xwe ji aliyê xwezayê ji nava axê dipişkive. Bejna wê li gor cûre û devera lê şîn dibe, 20 heta 100 santîmetr bilind dibe. Navteng û pelên wê hinekî bi port in. Pelên wê kesk in. Kulîlkên wê di serê gopîkên çiqilan de vedibe. Belê Emel bi Xwedê ev agahî nizanîbû. Ser çi? Ser no ev. Bi erebî dimê şeqaiq Nu'man yan jî kulîlkê ez min nizanî bû navê bûka baran. Kulîlkek gelekî xweşik e bi taybet di nîsanê derdikeve di nava şînkayê di balkêş û xweşik e jî. Lê sala derbas bû me nedît ji ber ku baran jî nehat şepal. Rast e me nedît û emel ez min got qey baran bûka baranê bûka gûgûlê da dilqînî li ser darekê min got qey bûka baranê ew e. Yani tê bîra min çûcik çûcik bû jî wê bûk çê dikirin min da dilqan ser darekê ser tişkî dê şînkayê min digot belkî yani bûka baranê ew derket ne ew. Di nava mêrgan de ji xwe ev ya wilo balkêş wilo bi rengê xwe sorekî wilo tarî ye gelekî xweşik e şepal. Erê wella. Mamoste em vegerin cem te. Mamoste Yusra ji xwe hûn zaroka fêrî Kurdî dikin û her wiha keçê mezin jî fêrî Kurdî dikin. Ez dixwazim ji te zanibim ji xwe me ev merhelê bingehê bingeha fêrkirina zimanê Kurdî ew dayik çawa çawa têkiliyê bi zarokê xwe dikin ji aliyê fêrkirinê yani çawa zarokê xwe li malê din fêrkirin zimanê Kurdî. Leno ê berê em em neçûn dibistanê zimanê Kurdî bi rastî ez ji wa kesa me yani em neçûme em neçûme yani carkê neçûme wê çaxê ziman qedexe bû û hemû tişt qedexe bû me nikarîbû herin çawa dayik wilo têkiliyê bi zarokê xwe dikin ji aliyê fêrkirinê de. Rastî derbaskirina zimanê Kurdî di dibistana de me gelek astengî dît. Yanî her kesî şerê me dikir. Her kes ez nabêjim êno milet hemû. Lê ema gelek partiyan, gelek kesayet hebûn. Dikare bêjî heta ana jî şerê me dikirin. Çima mamoste? Şerê me dikirin digotin em çima zimanê we ne mu'terif e. Yanî ser esasê ku cîhanê ser esasê ku te dî yanî rewşa Sûrî gelkî baş e û kî ji Sûrî here her kes îtîrafê pê dike. Ew nizanin êno dibêje wek yanî musteqbelê Sûrî giş li ber niga çûbû wana bera dû zimanê me yê Kurdî ka îtîrafekê bistînin. Ê zanî mamoste xelk ditirsê. Yanî xelk ditirsin ku ew ku zarokê xwe fêr bikin, fêr bikin, fêr bikin, bikin astikê nikaribin wa bişînin mesela zanîngehê. Xelk nû rewşa miletê Kurd piçkî wilo. Ez ji hevala xwe dibêjim. Ez vêna ji her kesî dibêjim ziman ji ilm re tune ye. Yanî bela her kes vî tiştî zanibe. Em bêjin bi bi erebî qelb e, bi kurdî dil e, bi frensî kör û bi îngilîzî hêr û ev jî yanî ne meqûl e bi kurdî bêjin wela dil li aliyê rastî ye. Dil li aliyê çepê. Yanî her kes bela zanibe ziman ji ilm re tune ye. Ana Her kes ev heyî du sal milet ket wê ferq û cudayê tê de. Kesê ku li cem me xwendin, ez ji te re bêjim bi taybet refê niha, kesê ku di bîrkarî yanî bîrkariya kurdî xwendin, çûn nehê nîzam jî zarokê wan a qedimandin, ez ne dijî xwendinê me herin kuydekê. Lê di wir de gelkî serkeftî derket. Malbat bi xwe tê ji me re dibêjin yenî do civîna malbata bû. Dayik dibêjin zarokê me di nehê rejîmê de bîrkarî tam anînin û zanyarî tam anîn, fîzîk tam anînin ji ber ku nefsa agahiyan in. Ji bo vê yekê jî ziman ji ilm re tune ye. Yenî tu bi kurdî tu her tişî disînî, tu bi erebî jî her tişî nefsa agahiya ye. Ev zimanî me ye. Bela nebêjin wele zarokê me giyan bekelore, şehada bekelore sendin em îtîrafekê nastînin. Temam, Hoqey Semasîrê bi hezarê însana, bi hezara şehîd bin ax bûnin, bi hezara ked tê dayîn. Hîn em dibêjin wela ez îtîrafê bi zimanê xwe nakim. Ez îtîrafê bi zimanê xwe bikim. Bela kesî dora min îtîrafê bi zimanê min. Ez îtîrafê ez ê textora jî çêkim û ez ê muhendisa jî çêkim. Agahî ew agahî nin. Heger yek ji zanîngeha Rojava bû textor, textor, textor yanî nû her tiştî zanibe û ez çûm cem wî zirhet kirim. Îşê min çi ji îtîrafa duwelî ye. Tamam. Tu dibêjî van dayika çawa zarokê xwe li malê fêr dikim. Bi rastî malbata hinek zehmetî dikişandin. Saziya Ziman di bajarê Amûdê de fermî hat vekirin ji 2011 heta roja îro astê wê nehatinin sekinandin. Gelek dayikên ciwan û gelek dayînkên bi temen mezin jî tevlî astê ziman bûn xwe fêrî zimanê kurdî kirin ji bo zarokê xwe. Yenî eşqa ziman li gelka xistibû. Hinek jê temenê wan a tevlî me nin ana temenê wan bûnin 72 sal. Hinek dayîk ana mamosteyê me in temenê wan 66 sal in û tîpek bi erebî jî nexwendin in û bi kurdî gelkî serkeftî ne. Û saziya ziman astê wê nehatiye rawestandin ji binî de. Asta yek, du, do, sisê hemû dayîk tevlî dibin. Milet tevlî van asta dibe ji bo zarokê xwe jî fêr bikin û bên. Yenî hinek dayîk hebûn dihatin digotin digot zarokên me tên ca ji me re tişta dibêjin. Tiştên. Ilmî ne inu zimanê me nî gelerî. Tiştên ilm meselen ji ca xwer dibêje me meselen vê de dibêje hestiyê pe'an dayîke dihak dikeniya digo zarokên min ji min dibêjin serî gotiyê ya dê bi hestiyê pe'an e hestiyê bi liv e yan ê bi herekî her tiştî ji wan re dibêjin meşkû wilo digo tiştê wilo tune bû yanî tê bîra min Ez refa çara bûm a nîzam. Min kurdî wek erebî dixwend. Yanî bav û birê min gelekî ji kurdî hez kirin. Em ser helbestê Cegerxwîn mezin bûn û me ji stranê Seîd Yûsif jî rehma Xwedê lê me gelekî jê hez dikir. Ewa ya jî min kurdî wek erebî dixwend. Ez gelekî ser lê ama min nizanîbû Fe'il çi yî, fi'il çi yî, mef'ûl bihî çi yî, vayê me giş nizanîbû. Piştî saziya ziman vebû, saziya ziman ca ziman da me bi rêzimanî yanî qewaid. Em fêrî her tiştî kirin û ca derbasî dibistana bûm, bûn îxtîsasat û branş û ez dibêjim yanî baş cê xwe girtiye. Madem xwendekarê me derbasî zanîngehê bûn û di merhela amadehî de em îxtîsasata distînin, her tiştî cihê xwe girtiye. Baş e mamoste pirsa dawî ji bo ev kesên ku zarokê xwe bi dizî dişînin dibistanê ê hikûmetê ê rejîmî û diçin zanîngehê erebî dixwînin tu ji bo wa dibêjî çi? Rastî pirsa te hebkî wilo te ez xistim qorzîkek teng. Yanî ne ji mafê min e ez bêjim bela herin bela nerin. Ez rastî ji te re bêjim. Ez ne ez ne ew cîheta berpirsiyar im ez bê lo bela herin nerin. Ez wek kesayet ez ser xwe dibêjim ez ne dijî ilm im. Tu bi çi zimanî bixwîni? Ez dixwazim ji nav xwendekarê me, ji nav zarokê me pispor derkevin, zanyar derkevin, textor derkevin. Lê ama li hember zimanê kurdî jî dernekevin. Me yanî wek dibêje firseteke dîrokî ji me re hatiye. Yanî heger her kes bi zimanê xwe yê kurdî bixwîne, em her kes li zimanê xwe xwedî derkevin. Yanî rastî ziman hebûn e. Ziman hebûn e. Heger em li zimanê kurdî xwedî dernekevin, ez mam çi? Bela heya sibê ez herim bi erebî, ez romana binivîsînim. Na. Ez nabim ereb. Erebî nakin ereb. Ez ez ji wan dibêjim ez kurd im. Temam tu kurd î çima tu bi kurdî naxivi? Înî li zanîngehê gelek derba wilo meror derbas dibe. Ziman hebûn e. Em bêjin nebêjin yanî ez herim kurdî bi ez herim textoriyê bi zimanê kurdî bixwînim. În çiqasî xweş e. Mişter got ez ne ew cîheta min xwe welin zarokê xwe çînin zimanên erebî. Temam te zarokê xwe şand zimanê erebî û te şand zanîngeha Helebê û Şamê û dûr tu vedigeri vir û dûr tu vedigeri dema tu cihê xwe nî textoriyê vedike tu ê nizam çi vedike tu dîsî bi kurdî tu dîsî li kurdî vedigere. Tu dîsî tu li zimanê xwe vedigerî. Yanî ziman bingeh e. Heger zimanê te tune be rastî dibêje hebûna me tune ye. Tam her önce mamoste Zekerî mamoste ji xwe te dengê mamoste Yusra kir dibêje ji bo zimanê Kurdî ji bo va dibistana ji bo va zanîngeha ev qe jinên me Kurda ê bi temen mezin jî ê ku emra we 50 60 sal jî dirin xwe fêrî zimanê Kurdî dikin ji bo xatirê ku zarokê xwe bielimînin fêrî zimanê Kurdî bikin tu çi dibêjî ji bo va jina? Rastî jî Di cara ewil e di dîroka Kurdan de tiştek wilo çêdibe. Yanî pîrejînek emrê xwe 70 80 sal wilo qelemek risas dest wê daye û defterê wî dest wê daye û tîpan dinivîsîne. Û bi taybet jî di Kurdî de tîpê me dengdêr hene hinek hinek zehmet in. Bilêvkirina wan hinek zehmet in. Û ê ku bilêv tînin nizanin çawa tê nivîsandin. Yanî rengê wan nizanin çawa çawa tê nivîsandin. Dema ku mirov pêlejinekî wilo dibîne yanî hêsir dikeve çavê însana. Yanî ne tiştekî wilo normal e, tiştekî wilo ji xwe berê çêbiye. Tiştek ji xwe berê çênabe. Ma vê pîrejinê çima berê vê 20 sala wilo nedikir. Çima berê vê 30 salî wilo nedikir. Niha wilo dike. Ev ev ji ked û ji kesên ku canê xwe dane Canê xwe fedayî vî welatî kirine ji bo ku ev ziman pêşkeve. Lê ez ne çi bêjim ez hêvî dikim. Her kes di malê de bi kurdî deng ke, kurdî tişta bêje, kurdî bixwîne, kurdî binivîsîne, heta kurdî jî xeyal bike. Yanî niha ez tiştekî bi kurdî kurdî fikirî me û bi erebî binivîsînim nakeve xizmetê bêjaya kurdî. Gelek Kurdê me roman li ser Kurdistanê nivîsandine bi erebî. Ev nakeve xizmetê bêjayê Kurdî, ev nakeve xizmetê pirtûkxanaya Kurdî. Yani pirtûkxaneya me pê zengîn nabe, dewlemend nabe. Kî fayde jî dibînin? Zimanek kîjan welatî ew faydê xwe jî dibin. Fransî dibe, îngilîzî dibe, erebî dibe, farisî wan tirkî dibe. Ez hêvî dikim ku hemû kesên me ku nivîsandine çîrok, roman, helbest wergerînin kurdî. Belê baş e. Belê temaşevanên me nîhêja niha jî me derbasî beşa xwe ya huner bibin. Di beşa huner de jî ji xwe malbatek hunerî li gel me ye weke destpêkê me behs kir. Em ê bare sohbet û nîqaşê bikin. Lê di beşê me nî huner de jî ji xwe li ser nota ya mûsîqa jî em ê guftûgo bikin. Belê temaşevanên me ji xwe me dosyek li ser nota muzîkê amade kiriye. Kam bi hev re temaşe û guhdar kin. Muzîk zimanê wergerandina hest û ramanan e ku biriya rêzkirina noteyan li ser pîvana muzîkê tê jenandin. Pîvana muzîkê jî navê xwe ji du hevbûna meqama bi jor û jêr ve wergirtiye û ji aliyê Yûnaniyên kevnar ve hatiye danîn. Ev pîvan ji heft nîşan yan jî pileyên notê pêk tê. Ew jî wiha ne, do, rê, mî, fa, sol, la, sî. Ev pile jî li ser pênc xêzikan ku di navbera wan de çar valahî hene cihê xwe digirin. Li aliyê çepê ji pîvana muzîkê û li ser rêza pileya sol ku navê xwe jê girtiye kilîta sol heye. Mamosteyê muzîkê Guido Di Aritiz, Di sedsala yazdan de navê van pîleyan ji straneke olî derxistiye. Di sedsala hefdan de awaz li ser du cureyên pîvanên muzîkê hatine dabeşkirin. Ew jî pîvana muzîkê ya biçûk û ya mezin bû. Lê bi demê re pîvana kromatî jî lê hat zêdekirin. Hêjayî gotinê ye kevintirîn nota muzîkê di cîhanê de ku dîroka wê vedigere sala 3400 beriya zayînê li Ugarîta Sûriyê hatiye dîtin û piştî afirandina wê, Hate tekezkirin ku çêkerên bingeha nota muzîka nûjen Sumer in. Belê mamoste Zekeriya ji xwe me dî bi hev re nota muzîkê. Ez dixwazim vê pirsê ji te bikim gelo yanî pêdivî bi zanista muzîkê heye hinekî ji me re behsa nota muzîkê bik ji çi pêk tê çawa ye? Dubara silav ji bo we. Û spas ji bo mamosteyê ziman. Têkiliyeke di navbera zanistiya muzîk û ziman de zêde ji hev de ne dûr in, gelek nêzî hev in. Wek ku hemû zanistên ku çêbûne û pêş ketine, mesela ev kîmya ye, ev fîzya ye, ev bîrkarî ye, ev zanista civakî ye, dîrok e, Bizişkî ye, yani alî tib e. Muzîk jî yek ji wan zanistiyan e. Yani wilo ew jî ji xwe berê çênebû. Li gor wê nîşan danîn, pîvan danîn. Yani navberî muzîk û bîrkarî da qet cudatî tune. Yani riyadiyat. Hesab e. Yani yek ser yek e, di du ser di du ye, çar ser çar e, sê sê ser çar e. Evana rengê wê hevseng yani tewazun. Di muzîkê de dema ku hevsengî tune be ew muzîk xirabe ye. Yani mirov nikane gudar bike. Êdin yani muzîk her tiştê xweş. Mesela bêje dengê ba Dengê xweş e. Lê wekû dengê tevcîrekî, vurkan, volkanekî çêbibe, birx û birçekî, mirov kane jê re bêje muzîk, tiştekî tirs e. Tê tune yanî. Mirov nikare nav lê ke muzîk. Ji bo wê jî ji vê dengê xweş re ji bo ku ev dengê xweşîn xweştir û bedewtir bibe bingeh jê re danîn. Ev bingehna jî bi bi nîşan in. Nîşan e bijim yek ji wan wekû di dosya de jî wa amade kiribû wa dabû. Em bêjin bi vê rengî ye. Wekû çawa bîrkarî em ê di du çar pê di du dibe çar ya jî yek zêdek yek dibin di du. Nota jî wilo ye, muzîk wilo ye. Yanî ji bo ku stranek wenda nebe bi rengê wê zanistî akademîk bê ser ziman jê re xêz danîn. Pênc xêz in. Xêz danîn. Ev pênc xêz û di navberî wan de û di navberî wan de çar valahî hene dibêjin vê halê. Çar valahî hene. Xêza yekê, du, sê, çar, pênc. Nota ji jêr tê xwendin ber ve jor diçe. Wexta ku tu vegerî Tu ji jor vegerî xwarê. Lê di esas de ji jêr ber ve jor diçe. Taban vana her xêzek navê wan heye. Belê. Em bêjin xêza yekê mî ye. Xêza dudiyê sol e. Sê sî ye. Çarê rê ye. Ê pêncê fa ye. Em vegerin valahiya. Taban valahî jî Nîşanê wan tê de hene. Valaya yekê fa ye. La, do, mî. Yani eger em pênc xêza û çar valahiya bi hev re bixwînin çawa deng tê der? Mî, fa, sol, la, sî, do, rê, mî, fa. Êdî stran çawa tê nivîsandin? Stran jî bêguman li ser amûra tişt derdikeve û bi dema ku stranê ku dibêje nekî ku guhdar bike dibêje çiqas ev stranekî xweş e. Dema xweştir jê çi ye? Ev stran çawa tê nivîsandin? Bi vê rengê tê nivîsandin. Bi bi tîpan e. Ev bêjin ev deman rengê wan ê latînî hene. Dema di muzîk dema ku danîn. Wek ku tîp çawa tîpê kurdî hene, em tîpa bi hev dixînin di ben nav, ev jî yek ji wan e. Bêjin ev tîpa C bi do tê. Ê tîpa D bi rê ye. Û wek wan mesela bêjin evana kroş in. Evna kroş in. Kroş yani newar in. Newar yani çi? Yani yek serçar. Yani yek derba ye. Heye li cem me tiştek dijî wela bi kurtî em vara şîrove bikin. Cem me yek dijî heye. Em vegerin vir. Evana giştî zanistiya muzîkê alî wî akademîk tê heye. Evana dayika Nîşanên nota navê wê Rond e. Ereb nav lê kirin El Mustedîra. El Mustedîra. Zate sin û zate sewda. El Mustedîra çi ye? El Mustedîra çar ser çar e. Yani çar derbê wê heye bijin. Do dibin çar. Yani ev çar derbe li hev dikevin. Îdî ev dayika Nîşanên nota ron parve kirine. Parçeyek teqsîm kirine. Mesela ji wan jê çi derxistine? Blanş. Bi zimanê me yê erebî li vir dibêjin el beyda. Yani spî. Ev çend ser çend e? Du ser çar e. Yani du derbe ne. Em bijin do em vegerin dakevin ev evê Blanche parve kirine, jê nîvî derxistine, nav lê kirine, Newar. Newar çi ye? Dibêjin ez sewda. Erê piranî erebî zane lê navê wan esas war Fransî ye. Piranî Fransî danîne. Newar. Newar yek ser çar e. Yani derbak wê tenê. Na em me çar, me kir di me kir yek. Nemê vekirin ser ku kroş. Kroş dibêjin set zet sin yani diranek xwe tenê ye. Em bêjin vê derxînin di ku da ye. Ji bab nîşanê ve bikin. Eva zet sinne yani ev zet sinneyne diranê wan hene ev diraneke. Zet sin û zet sin wexta ku di bi hev re werin em bi hev dixînin. Em vegerin em ê xwe temam bikin nîşana li vir em vegerin zet sin va diranek wê tenê ye xuya ye. Kroş e. Em vegerin êdî. Yek ser heyşt dubel kuroş ya jî dibên zet sinneyn yanî ku du diranê xwe ne du perdê xwe pêvane zet selas esnan trîbel kuroş sêne êrin ê rubaiyê kawa trîbel kuroş vana dema ku çêkirin Îdî li vir ev pîvan heye. Belê. Mîzor heye di navberî nota û nota da navê wan heye navê xwe mîzor e. Xetê wan hene. Weke bêjin di vir de me çêkiriye. Bi vê halê ev mîzor sisê ser çar e. Xetek heye. Ev xet jî re dibêjin xêza pîvanê ye. Vê mîzor yanî mêzor jî re dibêjin. Miqyas. Ev miqyas, ev miqyas cudayî hev in. Bes çi ye di naberî vê malkê de, di vê malkê de her du sê ser çar in. Nabe li vir sê çar bin û li vir du du ser çar bin. Wê demê wekû yekî goyê xwe xirabiye û hevsengiya wî xirabiye, tewazenê xwe xirabiye. Ji bo wî jî dema ku ev ilm Hat nivîsandin, hat dayîn, bi ji kevin de wekû dosya de jî xiya bû. Hemû stran ji destpêkê ji olî de dest pê kirin, pişt re hêdî hêdî Yûnaniyan û Xerbê û esas da nû tên yekemîn nîşanê wan di Rojhilata Navîn de dît rastî jî. Eger em zêde dûr em em zêde jî nêzîk bikin mumkîn hinek bêjin Kurd çi dibîne dibêjin ev ê me ne. Wilo dibêjin ser me. Bes ev jî rastî ye. Di navbera Dicîla û Firatê de ev tişt pir pêş ket. Destpêkê de ji kevirdî, piştre bilûr ji hestî çêkirine û di wê demê de jî bi nîşan bûn. Mesela suretê xezalekî hebû ya suretê pisîkekî hebû ya jî bi darekî hebû. Vana bi wan rengana erê ne wek niha bû wilo elim zanistî ew xwest pêş ketibû. Lê di wê demê de ev bingeh danîbûn. Lê Yûnaniya ev tişt çi kirin? Birin pêş xistin. Rastî jî Yûnan di vê alî de pir berfireh e û pir ev tişt pêş xist û him jî em vegerin pîramîtên Misrê û em vegerin naberî ava Dijda Firatê ew jî ku Kurdistan e rastî. Di van herêmana de ev tişt pir pêş ket. Lê alim cara pê pir fere ye. Pir fere tamam. Yani em çiqas ser ser nîqaş bikin rastî jî mijarekî pir pir fere ye. Lê em ê wilo nav ra wilo tiştên werî esas bêjin. Belê mamoste ez ê pirsgê te bikim. Ji xwe silema muzîkê yan jî silem musîqê bi erebî do rê mî fa sol la sî do. Û qerar heye cewab. Kîjan qerar e kîjan cewab e? Qerar çawa ye û cewab çawa ye? Bera temaşevan zanibin. Belê na em em vegerin vir em vegerin Em vegerin vê notê. Beku ji jêr tê xwendin, jêr tê xwendin ber ve jûr dere. Noteyekê tema Frans dibên oktave û em li vir di zimanê erebî de dibêjin çi dîwan yan el mertebê. Dîwan û mertebê çi ye? Dema ku tu ji notê de yekê dest pê dikî qerar, dibêjin do do. Em ji do dest pê bikin, bêjin oktav wek ku em baş fêm bikin. Do, re, mî, fa, sol, la, sî. Me çend temam kirin? Heft. Ji ber ku em derbasî cewabê do bin, em ê dîsa bêjin do. Me vir çi kir? Di elemetê heştê de bû oktav kamil. Lê piştî wê oktavê didî jî heye. Dîsa do, rê yani her diçe ziravtir, ziravtir, ziravtir dibe. Yani kîja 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 qerar e? Ziravtir ya ya ê destpêkê, doyê destpêkê me got. Ewa qerar e. Do. Do. Em do dixwînin do, rê, mî, fa, sol, la, sî. Ana vê doyê ku ê heştê bêjin ew dibe cewab. Erê. Belê baş mamoste ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim. Ji xwe di civaka me de yanî herî zêde giraniyê nadin nota muzîkê bi taybet yên muzîkjin an jî hunermendên me tenê aliyê semaê de pê dirin ji bo pêşxistina huner û muzîkê tu çawa dibîne? Bawer bike mamoste ji we re bêjim Ev pirsgirêka me giştî ye. Çawa nama pirsgirêkê ziman anî zima got û nîqaş kir ina xwedî dîkanan li xwe dananiye ku bêje ev şaş e rakin tiştek din şûne şênê. Di civaka me de dema ku tu jê re bêje va nota heye. Belê. Ev kilîta sol e. Em li ser vê bixwînin, bi rengê wê zanistî zanibin. Ê şera bêje ya tu serê xwe gelek dêşînê ya ka ava ez ez hezar stranê lê dixînim. Ez derketim ew qas şahî, ew qas festîval. Min hezar stran hifz kiriye. Min nizam 200 stran afirandiye. Ê baş e. Ne tiştekî şaş e. Ew tabi em jê re dibêjin semaî. Ku dar dikin. Lê dema ku ew tişta nehê nivîsandin, bawer bike ti qîmetê xwe tune. Ne wilo dibêje dibê ew peyva ku nehê nivîsandin çiqas têr wate be, ew peyv mirî ye. Ew muzîkê ku bi nota nebe, neyê nivîsandin, bi rengê wî akademîk û neyê xwendin, bawer bike aliyekî xwe kêm dimîne, yanî wek dibêjin nîvçe dimîne, nîv nîv dimîne. Ji ber ku em wê hezar stranê ku çêbûye em qewet bikin, divê ku em aliyê wê dî bibînin. Em rengê wî akademîk bibînin, em binivîsînin, em çêkin. Dema kîjan rojê kesekî biyanî hat te wilo da dest, ew bes wilo lê binire ê zanibe ev awaz kîjan meqam e, çend çenda ye, ji ku dest pê dike, li ku diqede û di hundirî vê muzîkê de çend meqam hene. Tabii em li ser meqama piçekê bijî nîqaş bikin. Di evê xwe de, di nîqaşên xwe de. Ferqê xwe mezin heye naberî me û xerbê de. Yani alî meqam taybetî alî muzîkê de. Ji bo wê jî ez hêvî dikim di civakê de hemû hunermendên me yanî hewl bidin ku bixwînin, rengê wî akademîk bixwînin ji bo ku karibin muzîkekî xweştir û tiştê ku dixwazin xeyal dikin bigihînin. Belê mamoste ji bo vê pêdiviyê yan jî vê hewceyê ez tevlî te dibim yanî ku bixwazin bixwînin yanî ka çi çi hewceyê me ye yanî akademîk me tune ye mehedek me musîqa ya muzîkê bi taybet li herêmê ez bawer im heye. Bawer bike. Em kêmasî di vir de jî ye bawer. Na na muzîk zimanê gerdûnê ye. Nabêje ev peymangeh ê kurdî ye yan erebî ye yan fransî ye yan îngilîzî ye yan falan e. Yek ji zanistên li ser vê erdê muzîk muzîk di navberê muzîkê de ti sînor tune. Nabêje ev zer e, ev rengê wî spî ye, ev reş e, ev filan e. Yek xwazî ku serokê hemû van welatana muzîsyen bin, hunermend bin, karibin tiştekî wilo çêkin. Ez hêvî dikim belo. Ji bo vê jî li li vir gelek peymanga jî hene. Ê muzîkê hene, yanî bi nav jî hene. Belê ku bûyerek ku li vir dest pê bike jî gelek wilo hebe. Ana çêbûne yani. Na gelek çêbûne rastî jî. Li Amûdê hene, li Qamişlo hene, li Dîrikê hene. Yanî wilo xortê me yê ciwan hene ku vê tiştî nav pêş dixînin û rengê wê xweş wilo didin. Baş e, ez werim ji xwe li gel hunermend Yara Hebîb jî. Ji xwe hûn wek malbateke hunerî hûn giraniyê didin nota muzîkê ji bo weke yanî rola îna di parastina kultura herêmê û di hunera welat de hûn giringiyê didin nota. Rastî yanî muzîk esasê wê na nota ye. Belkî em bêjin di demê berê de ew pêşketina tune bû. Aliyê ilmî de tune bû. Lê niha hêdî hêdî ew bingehaya çê dibe. Ji ber ku nota esasê muzîkê ye. Yanî çi muzîk be Yanî her yek ji welatekî werin cem hevdû karin firqakê çêkin ku nota hebe. Lê dema ku nota tine be yek nizane muzîka êdin ezif ke. Mamoste di heme di heme konsertê cîhanî de ji xwe mamoste jî zanî çi konsertek li cîhanê çê dibê li kîja bajarî bê teriya dinyayê bê her muzîkjenkî cîkî tînin Kes kesî nas nake, kes nizanê bê kes kî ye. Vê kaxetê datînin ber kaxeta nota datînin ber temam we wê muzîkê wek ku nivî hatiye nivîsîn karê lêxê. Çima? Ji ber ku bi şêweyekî akademî fêr bûye. Fêrkirina akademiyeta muzîkê fêr bûye temam xelas. Yanî ew e wek ku mamoste got ew e yanî ew bingeha muzîkê ye. Lê em hêvî ne, bi hêvî ne ku dibistan çêbibe ku ku cê fêrkirina Akademî çi bibin yanî? Şefal em dixwazin me gelekî behsa nota kir em niha jî dixwazin stranekê bi dengê hunermenda me Yara Hebîb û Zekeriya Efrîn jî ji me li awazên xwe xi. Em ê hewlin. Em ê stranekê folklor bêjin. Tamam. Kerem. Nû çi bêjin? Em ê narînê bêjin ji Tamam. Çiyaye hoy narîn hoy narî narîna çiyaye delalî Nav gul û giyaye hoy narîn hoy narî Nav gul û giyaye delalî. Em hatin te bixwazin hoy narîn hoy narîn Em hatin te bixwazin delalê Tu bike karê xwe ye hoy narîn hoy narîn Tu bike karê xwe ye delalê Qesra baba bilind e hoy narî hoy narî Qesra baba bilind e delalê Narînê hoy narî hoy narî hoy narî Narînê hoy narî delalê Narînê hoy narîn hoy narîn hoy narîn Narînê hoy narîn belalê. Gelek spas, gelek spas deng dinê bê inşallah. Gelekî xweş bû bi rastî. Gelekî xweş mamoste. Çawa dengê we dibînî? Çawa vê malbatê dibînî? Malbatek hunerî ye. Heta bi zarokên wan jî ji xwe li erbane. Li hunera xwe xwedî derketine. Erê li zimanê xwe xwedî derketine. Yanî ez û mamoste Zekeriya yek narînî. Min got zanist ziman jêr tune yî wî jî got muzîk ziman jêr tune yî. Bê sînor e. Bê sînor e berê wela. Belê temaşevanê me yî hêja û delal anha jî me pirtûkeke ji we re amade kiriye ka em ê bi hevdu re guhdar û temaşe bikin naveroka vê pirtûkê çi ye û vegerin cem mêvanê xwe. Romana Firîna bi basikên şikestî a nivîskar Helîm Yûsêf e. Ev roman ji 225 rûpelan pêk tê û li weşanxaneya Peywend hatiye çapkirin. Berhemên wêjeyî pirê caran sînorên hebûna madî û ya hişî, rastiya dinyayê derve û ya derûniya lehengan ser û binûyê hev dikin. Ji xa wêje hinekî jî derbaskirina sînoran e, lê ev berhem di sînorê jiyan û mirinê de pêl dide. Li bajarekî ku bi ewrên reş yên mirinê hatiye dûrpêçkirin, li pey şopa evînekê digere. Evîneke wisa ku ne tenê li ber xwe dide û dijî. Lê ew mîna şitleke kesk di nava kavilên cîhaneke wêranbûyî de serî hildide. Rihê xwe xistiye kefa destê xwe û ber bi rojeke nû ve dimeşe. Her çendî pasik şikestî be, dîsa jî ber bi perê esîmanan ve difire. Belê mamoste Zekerî ez ê dîsa werim cem te. Ji xwe wekû em hemû dizanin gelek meqamê muzîkê hene. Beyat heye, Hîcaz heye, Hîcazkar heye, no ez gelek in. Ez dixwazim tu biçkî ji min re behs bikî yê ku gelkî di muzîka kurdî de têne bi arkanîn çi ne, bi kar anîn çi ne? Pirsekî pir xweş e. Taybet Kurdistan ez dibêjim. Em zêde nerin ser ên cîranê me. Zek ku piranî cîranê me em dagir kirine. Û tevî ku me ji cîranê xwe hez dikir. Birin piranî stranê me xemgîn in rastî. Bi êş in. Û pir kêm wilo stranê wilo heta ê eşq hebin jî wilo govendê hebin jî tê de rengekî ew heye. Rengekî wilo şewatê heye. Welatê me pir dewlemend e di alî meqamên muzîkê de. Gelek gelek dewlemend e. Berevajî Ewropiya ye. Na di Ewropa de. Piranî meqamê nehewan bi kar tînin. Yanî nehewan çawa? Nîşanên nota yên sereke yan natural yan jî bîkar cira dibêjin wan bi kar tînin. Em ên do do ye, rê rê ye, mî mî ye, fa fa ye, sol sol e. Yanî van bi kar tînin dibin. Lê li cem me hinekî berevajî bê. Şere bêjim çem me gelek tiştan bi kar tînin. Bi taybetî elematên tehwîl bi kar tînin. Ew elematna jî di di meqama de, di stranê de tiştekî pir girîng e. Di di nava Kurda de gelek meqamê me hene. Şera wan jî yek bi yek bêjim. Taban ne bes meqamekî tenê dibêjin derin. Di stranekî de tu carna sê çar meqama dibînî yanî. Taban va dawiyê cîranê me jî ew ji Kurda birene zêdetir. Em bêjin ev hene. Ev jî dibêjin nîşanên veguhestinê yan jî elemetê tehwîl. Yanî yê ku Ji meqam kî herê meqam kî? Diguhere yanî em bêjin do heye do dike diyêz ya jî rê dike bîmol. Yani ev diyêz çi ye ev bîmol çi ye? Taban rengê diyêz ev e ev e. Ev diyêz nîv dengî zirav dike. Mesela bêjin do do yani ziravtir dike. Bîmol heye wek herfê B, wek herfê B hûn dibînin. Ev nîv dengê bilind dike, qaling dike yani. Qalingtir dike. Ev nîşan heye jî dibîn bîkar an jî natural yani xwezayî. Dema ku te ev nîşan dî li ser kîjan elemetê nûta, şira dibêje vegere eslê wê. Yani ne bike bîmol û ne bike diyêz ya jî ne bike rib deng. Ev elematna meqamata belî dikin. Ji Hicaz, ji Hicaz û Hicazkar. Navbera wa ferq ferq û cudawiya çi ye? Ferqek xwe pir basît heye, rib deng heye. Rib deng heye, ji te re bêjim. Em wek pratik jî wila rexê jî bikim baş nas kin. Em bêjin ev Sola. Sol. Bîkar. Mero bikirê. Tê nef sol. Diyez. An la bîmola. Ev Hicaz kar e. Hicaz yê xwezayî yani ê wek xwe ev rib deng nakeviyê. Tê li em sola disekinin. Hicazkar ew ribik deng zêde ye. Ew rib ser tê zêdekirin. Di nava muzîkê Kurdî de meqamên ku pir nêzî hev hene. Meqamê Kurd Nehewend. Ecem. Kurd Ecem. Kurd Beyat, Kurd Hicaz piranî vana nêzîk hev dibin. Wexta tu bi tenê bistirê mesela wek stranê Sîpanê Xelat e meqam Kurd e. Heya xilas be jî meqamê wê Kurd e. Ya jî ez şehîd im. Heta xilas be meqamê wê Hicaz e. Eger em li van meqamana wilo baş tê de kûr bibin gelek fere ye. Derya ye. Derya ye. Ji ber ku tu muzîkê xwe awazê xwe xweştir bikî Tu dibêjî ez ê ji Kurd derbasî Nehewan bim ka çawa dibe. Ez ê ji Kurd derbasî Hicaz bim. Çi reng dide? Rengekê pir cuda dide. Yanî guhê te yekser pê dihese ku ev meqam guhert. Çû ciyek de yani sê çar terkîbên jê re dibêjin. Wek ku di kure di ziman de pevdeng hene bi hev dixînin. Mesela Kurd stan. Kurd e stan. Wek dibê ciyê wê. Di meqama de jî wî halê ye. Mamoste xebera te her kes nikarê li meqamkê herê meqamkê û her kes nikarê xwe gava ku sazê dixê ya di ça alavê bixê her kes nikarê vê vê jîrbûnê derbasî meqamkê bike meqamkê heta meqamkê vê hinek gelkî zanist be ez zanim tu çi dibêjî yanî fêm dikim. Em çima behsa akademîk dikin? Ji ber wilo. Behsa xwendinê dikin. Yekî bixwîne dizane kengî bîmol dikeviyê, kengî diyêz dikeviyê, kengî wê kurd bike Hicaz ya jî kurd bike Beyat, ya jî ji Beyat derbasî Nehewan bibe ya jî ji Nehewan derbasî Ecem, Doga, Sêga derbasî van meqamna be ê ji nav hevdu derxîne. Bes hekî ku bingehekî xwe wilo tune be eger Hewl bide ji ku ji Kurd derbasî Hicaz be wê neşaz bibe. Wê şaş bike. Wê di sê cara dubare bike. Baş e mamoste dixwazim vê ji te zanibim berî ku em stranekê ji hunermend Diyara Hebîb guhdar bikin. Taybetmendiya stranên bê nota li gorî te çawa yî? Yanî xwedî taybetmendiyeke ye ku nota wê tune bê nota be. Ew jî taybetmendî xwe cuda heye rastî. Ne ne şaş e. Bi li piranî dengbêjê me yê kevin Şakiro, Bavê Selah, Cemîl Horo, Eyşe Şan, ê rehmetî Seîd Yûsêf, ê rehmetî Mihemed Şêxo û gelek hunermendê ku me yê ku çûne ser dilovaniya Xwedê nota zêde tune bûn. Pir kêm hebûn. Seîd Yûsif notan Mamoste Seîd Yûsif vê dawiyê bû. Vê dawiyê bû. Na na tu şaşî. Na xezde min yanî hîn hebû lê meselen berî wî de em vegerin Şakir û Cemîl Horo û van kesên ku kem mesela Eyşe Şanê feqîrê heya ku derket ser dika mesela ew qas tişt pê xistin yanî bêne ku hîn zanistiya nû tebixinin. Ew rengekî wê pir taybet hebû. Pir taybet e. Em jê re dibêjin semaî. Yanî dizane, jê fêm dike, ji tewazun, ji sevsengiyê nakeve. Dema ku stran dibêje di guhê însana xweş tê, yanî wê demê ilmek serê xwe ye bes nehatiye nivîsandin. Wek çawa mesela însanek, helbestvanek helbestekê dixwîne, dixwîne pir xweş, lê ew helbest nehatiye nivîsandin. Dema ku bê nivîsandin jî rengîn û delal dibe. Baş e ez werim li gel hunermend Yara Hebîb. Çi qasî xweş e miro di nava malbatekê de bi zaro ji zaroka bigir heya dayik û bav li hemû amûrên muzîkê dixin strana ji xwe dengê te jî gelekî xweş e. Çi qasî xweş e? Rastî yanî muzîk bi xwe yanî tiştekî xweş e. Di nava malbatê de wextê ku hemû kes bi muzîkê re mijûl dibe, her çiqasî muzîk tiştekî xweş tê xuyakirin, ewqas êşê wêna jî hene, ewqas zehmetiyê wêna jî hene. Yanî heta ku mirov dikare stranekê tomar bike ya jî karekî hunerî bide meşandin, rastî yanî yanî kedekî û tabekî dixwaze. Yanî ne tiştekî wilo hesan e. Yanî yek li dervekî binere bêje çiqas xweş e malbatekî hunerî. Yanî tu wer çend kara bi hevdû re bike gelekî giraniya wê na û zehmetiyê wê na hene. Baş e hûn ê ji me re niha stranekê bêjin. Stranekî xweş te çi hazir kiriye? Bi rastî we mijarek li ew li ser bûka baranê daxistibû. Em jî dixwazin stranekê li ser baranê bêjin belkî xêr bibare. Baran were. İnşallah. İnşallah. Ama ew jî dua bikin ji bo ku baran İnşallah. Wallah sibê Her tim şepal dua dikin ez bîrim baran nehat. Rojana dixelekî te zibê ya Rabî baran were ya Rabî baran were. Baran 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 dibare Gurme gurma van hewrane Baran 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 dibare Gurme gurma van hewrane Birq û birûskan pê têre Birq û birûskan pê têre Bê tirs bê hev re dan jêre Bê tirs bê hev re dan jêre Baran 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 dê barê Baran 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 dê barê. Tavên payîz û buhar e, Gijilok zemewend li dar e. Tavên payîz û buhar e, Gijilok zemewend li dar e. Bûka baranê zad xêr e. Baranê zad xêr e dilê ciwan xweş pêr e dilê ciwan xweş pêr e baran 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 dê barê baran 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 dê barê. Şox û şenge tê baran e, baran gula bên buhar e. Şox û şenge tê baran e, baran gula bên buhar e. Şal û şapik can li dar e, şal û şapik can li dar e. Ev cejn e şahî û şînwar e, ev cejn e şahî û dîlan e. Baran baran, baran dê barê, baran baran, baran dê barê, baran baran, baran dê barê. Gelek spas her hebin. Rastî tiştê bala min kişand jî ji xwe bihuşt e ku li bi awayekî xweş li wê erebanê dix. Ji kengê de tu fêr bûye? Zû de tu fêr bûye? Salek heye. Salek bi awayekî xweş lê dixe gelekî xweş bû. Emel ka te ji mamoste pirsî vana bê ev stran a kê? A kê ye mamoste? Yara dizane. Yara ev stran a kê ye? Ev stran gotin û muzîkê wê nayê mamoste Zekeriya ne. Mamoste Zekeriya. Her bijî walla mamoste Zekeriya. Mamoste Zekeriya tu helbestvanî jî dinabêjî. Xwedê em em hewl didin ku binivîsînin. Hene pênc pirtûkê min helbesta belav bûne. Herî dawî min li Xanbiştê çap kir. Em hewl didin ku yani helbesta binivîsînin. Çikî dijî ez bêjim şefa ji xwe mamoste Zekeriya mamosteyê min bû yê gîtarê Yanî me fêr dikir niha jî ez dibêjim gelek xwendekar li cem hene perwerdeya muzîkê didiwa wa fêr jî dike ne wile mamoste. Li malê dêwa mamoste? Belê. Li malê dêwa? Em hewl didin ev zarokê me bi tiştekî hişk û û li derva nemînin, vala nemînin. Ma bidin hev. Em muzîkê kurdî bi wan didin naskirin. Xwedî li muzîk û zimanê xwe kurdî derkevin ê pir baş be. Her bijî. Muzîk jî ji xwe tiştê herî xweş e. Tiştê herî xweş e sereke. Ew ez muzîk û ziman. Belê. Belê temaşevanên menî hêja niha jî di beşê menî tenduristiyê de jî ji xwe mê behsa kêmxwîniyê bikin. Ka me dosyek amade kiriye em bi hev re nas bikin nîşanên wê çi ye, sedema wê çi ye û çareserî ji bo vê nexweşiya han çi ye di vê dosyê de. Kêmxwînî ango anîmya. Ev nexweşî di encama kêmbûna heydera hemoglobîn a di giroverkên xwînên sor de û xwîna ku êdî nikare oksîjena pêwîst bigihîne tevnan çêdibe. Dibe ku rewşa kêmxwîniyê demkî be yan jî domdar be. Her wiha dibe ku ev kêmxwînî tûj an hêsan be. Kesê bi vê nexweşiyê dikeve di navbera her kêliyekê de bi westandinê dihise. Kesê bi nexweşiya kêmxwîniyê bikeve gerek serdana bijîşkan bike ji ber carnan ev nexweşî metirsîdar dibe. Çareserkirina vê nexweşî bi rêya xwarinên ku di edêt vîz an jî çareseriyên bijîşkî pêk tên. Her wekî bi rêya hin xwarinên hevseng, cihê reng û durust were çareserkirin. Xuyabûna nîşaneyên kêmxwîniyê, girêdayî radeya kêmxwîniyê, pêveçûna nexweşiyê û pêdiviya nexweş bi oksîjenê ye. Eger nexweşî zû bi pêş ve biçe, ev nîşane li ser nexweş xuya dibin lê eger ne zû be xuya nakin. Gelek cureyên kêmxwîniyê hene, jê, kêmxwîniya ji ber kêmbûna hesin û vîtamîn, kêmxwîniya domdar, kêmxwîniya ji ber nexweşiya di mêjiyê hestî de û kêmxwîniya ji ber ronbûna xwînê û her wekî din. Belê temaşevanên me ji xwe di beşê tenduristî jî ji xwe me nas kir bê sedema vê nexweşiyê çi ye û çawa wê were çareserkirin. Ez dibêjim helbet şepa li vê nexweşiya kêmxwînî li gel gelek kesan peyda jî dibe. Rast e Emel bes bi rastî ku bi kesayetan dikeve bi xwe nahisin. Heta ku ya didewixin ya dêwa narê xwarinê ya me'dê wa zere ez bawer im wile em bi hêvî ne ku kes pê nekeve Emel. Belê ji xwe em digihên dawiya xeleka xwe jî Şepal bi sohbeta mêvanê me îro em gelekî kêfxweş bûn bi rastî. Belê Şepal em xatir ji we bixwazin. Belê ji xwe Yisra Derwîş rêvebera dibistanan gelek spas got îro bû mêvana bernameya me bi rastî te bernameya me ronî kir him bi agahiyên xwe him bi nerînên xwe mamoste gotina te nî dawî. Gotina min ê dawî li ziman xwedî derkevin ji ber ku zimanê me hebûna me ye. Û spas ji bo we em bûn mêvanê we, spas ji bo Rojava TV û temaşevanê wê. Gelek spas ji bo te jî. Belê ji xwe hunermenda me Yara Hebîb jî em gelekî spas dikin îro bû mêvana me ji xwe bi stranê xwe bi dengê xwe em gelekî kêfxweş bûn. Belê gotina te nî dawî çi ye mamoste Kerem Beg? Bêjin em spasiya we dikin. Em spasiya temaşevana dikin kesên ku li me gudar dikin ku her jinek karibe muzîka xwe yê kurdî pêş xîne û xwedî lê derkeve wek ku çawa ziman û muzîk bi hev girêdayî em karibin xwedî lê derkevin. Belê rast e. Belê mamoste Zekeriya Efrîn ji xwe agahiyên ku te li ser nota muzîkê da û binerîna te di bernameyê de te bernameya me dewlemend û ronî kir mamoste. Belê gotina te nî dawî çi kerem bik. Spasiya we dikim û mîvanê ku li vir û hemû hevalên me yî ku li pişt kamera û teknîkê û kesên ku amade kirine ev dosye wilo xweşik. Bi taybetî Roj Baş û qenata Rojava TV. Spasiya we ji dil de dikim. Ez tiştekî tenê bes hemû hunermendan û Kesên muzîkjen dixwazim bixwînin, bixwînin, bixwînin. Muzîkê bi rengê wê zanistî nas kin. Bingehê wê nas bikin û li ser wê hemû muzîkê me wê were parastin û ti kes nikane awazên me bidize. Wekû niha Tirk nîvî awazê wan ê Kurdî ne, Tirkî avêtin ser û dizîne. Em van biparêzin, bi nota bikin, bi peyv bikin û bi wek pirtûk belav bikin. Yê ku bibe jî Çavkanî heye nikana bêje min ew e. Yanî em hesab jê dixwazin. Belê ji xwe bihişta em spasiya te jî dikin îro bo mêvana me em gelekî bi te jî kêfxweş bûn. Ke çi dixwazî bêjî de bo dawiya bernameyê çi dixwazî ji me re bêjî ji temaşevanan re? Em spasiya we dikin û gelekî demekî xweş bû. Em jî spasiya te dikin qurban gelek spas. Ew ew defa te bûn û nazikî xweş wek te. Tu îro kulîlka bernameyê bû bi rastî. Gelek spas. Belê ji xwe em dixwazin bi stranekê jî bo re bi dawî bikin. Belê temaşevanên me heya sibe bimîn nava xêr û xweşiyê de. Belê bi stranekê em bi dawî bikin. Me ser baranê got em ê na ser berf. Berfê temam temam. Belkî baran û berf bi hev re bûye. İnşallah inşallah tamam inşallah me taavun. Bera baran were. Ez befirim, befirim, befirim Lê lê nar, lê lê nar Ez befirim, befirim, befirim Lê lê nar tu delalî Ez befirim, befirim, befirim Lê lê nar, lê lê nar Ez befirim, befirim. Saeta we bi rih xweş be înşallah.